Li gorî raporta mafên mirovan ya 2014 an, ji sala 2011 an ve li Sûriyeyê 7.6 milyon mirov di nava welat de koçî cihekî din bûne. Zêdetirî 4 milyon jî li derveyî welat bûne penaber. Li gor raporta mafê mirovan ya 2014 an ku ji aliyê rêxistina lêborîna navdewletî ve hatiye weşandin, pevçûn li gelemperiya cîhanê herî zêde zirar dana sivîlan. Di raportê de bal hatiye kişandir ser kuştina sivîlan yên ji aliyê rejîma Esed û çekdarên Daişê ve. Li gorî vê yekê yekîneyên bi ser rejîma Esed ve bi zanebûn gelek wargeh û nexweşxane bi top û çekên kîmawî û bombeyên giran bombebaran kirine. Li gorî vê yekê jî ji ber şerê navxwe yê Sûriyeyê ji sala 2011 an ve 7.6 milyon mirov di nava welat de koçber bûne. Zêdetirî 4 milyon jî li derveyî welat bûne penaber. Li gorî raportê li Ukraynayê jî ji ber şerê navxwe ku di 2014 an de ji ber wê 1 milyon mirov ji cihê xwe koçber bûne. Herî kêm 4000 kesî jiyana xwe ji dest dane. Li Felestînê jî bi hezaran sivîl lê hatine kuştin. Li gorî agahiyên raportê di êrîşên li hemberî Xezayê de 1500 jê sivîlin 2000 kesan jiyana xwe ji dest dane. İsraîl bi sûcê şer tawanbar dike. Di raportê de hatiye destnîşan kirin, hin dîmen hene nîşan didin ku artêşa Nîcîryayê kesên bi gomana endamê Boko Haramên kuştine û bi awayekî komî veşartine û ji ber êrîşên Boko Haram bi hezaran sivîlan jiyana xwe ji dest dane. Bi sedan zarok ji aliyê çekdaran ve hatine revandin. Li gor agahiyên raportê li Komara Efrîqyaya Navîn ji ber pevçûnan di navbera Misilman û Xristiyanan de herî kêm 5000 kesî jiyana xwe ji dest dane, piraniya wan sivîl in. Hat ragihandin ku ji ber pevçûnên li Sûdanê jî 2 milyon kes ji cihê xwe koçber bûne. Raportê ji bo sûcên ji aliyê polîs û saziyên dewletê ve hatine kirin, ragihand ku li Meksîkayê hejmara mirovên ji sala 2006 an ve hatine windakirin gihiştiye 22,000 û hate destnîşankirin ku di meha Eylûnê de 43 xwendekar piştî ji aliyê polîsan ve hatine binçavkirin winda bûne.